ez dowe baweriye deme ku dost u heval wek ziyaretgehane. Dema ku êdî barê dinya derewîn ran nake dilê mirov û bîhna mirov deng dibe, xwe diçî disperî dilê dostekî. Ew jî barê ser dilê te radike û dema vegerê êdî sivikî. Di vê mijarê de ez pir bi şansim. Tim rojê min î deng da dost û hevalê bext ba min hebûn. Ez dixwazim ji wan behsa yekî bikin ji we re. Helbest wan hiqûqnas welat parêzekî mezin edo dêran ango Evdirehman Alece. Evdirehman Alece li dîgora Qersê li gundê Alece ji dayîk bûbû. Malbateke welat parêz bû û ber çoga dengbêjan mezin bûbû. Dema ku dawiya sala 1905 ji bo xwendinê diçe Îstenbolê, wê derê helbesta dinyayê nas dike û wan sala dawiya salê 1905 da bi kurdî helbestan dinivîsîne. Îja çi qas xaş, îja çi qas xurt, helbestê wî wê demê kovara wêjey ya yenî akişta tên weşandinê û mîtîngên dedekoyê da tên xwendinê. Hiqûqnas û nivîskar Mehmet Alî Aslan behsa bîranîneke xwe helbesta edodêran dike. Digot dema mîtînga farqînê ya dedekoyê da min helbesta rev xwend, erd û ezman hatin deng. Helbesta rev da edodêran behsa zilma cendirma dike. Du bira ji ber pêkutî û zordestiyê derdikevin çiya. Lê du xwe malbateke xizan û evînên bêmiras hiştine. De werin ez ji we re helbesta edodêran revê bixwînim niha. Ser meda girtin ber bangeke ku em du bira bûn em destvala ster kildişiyan dike sibê hêj xewda bûn em du bira bûn ketibûn bey belengaziya xwe derketibûn serê çiya çiya ne bebext bûn mîna cendirma pê xas bûn birçî bûn û ji belengaziya me ra vekiribûn hemêza xwe nemezin çiya siya me ji me ra bû heval yek jî çiyayê bilindî porsipî mezanibû çiya ne bebext bûn mîna cendirma heliya berfa zivistane reşe dirêj der biharê niha gundî gişk derketin cot çar kot cehê mema çalda em du birane du dicî tivingê martînî ketin serê van çiya çiya ne bebext bûn mîna cendirma gohê me ne qiryaye dilê me tijî kul kes newêre bê ser me mîrata mirinê rûsar ji dûr ve tê xuya kulîlke zozana û tê dengê şivan û gavana gelo bigêjin em wan çaxana zozana kotana gavana em du birane baranê dest pê kiriye îşev mîna zalimekî heyanî sibê bê dew bê darbe di rûbara dinyê da kevirî qûç deng dane hev ser meda tê çar gavşev nisa ketî bîra min xezan porên zer çavên reş û bi kenê delal gazinê xwe meyîne ser meda reva me reveke pir bêemanê derd kul û birîneke bêdermanê em her du bira derketin serê van çiya em du birane du dijî tivingê martînî ketin serê van çiya çiya ne bebext bûn mîna cendirma
دستوانی به هل بسته ده سالا 2003 ده کجا خو بارگ لدوخو هل بستیش ده بون و نوشان ده بون من جبر دینی دوستو هوالتیا بخت او هل بست بر هف گرن و مه چاب گر به داما هل بستی اتو دیران نمیدن بunların içinde belki hepimizin belki diyorum bazılarımızın olduğu ve bizim belki yakınları da vardır. Yani yazıktır, günahtır. Bizim çocuklarımız var, yarın torunlarımız olacak. Bu memlekete yazıktır.